Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Birayên ezîz, xwişkên delal, ez hêvîdar im îroj em bikaribin li ser kul û derdên xwe yên manevî bi taybet li ser rîsalet û nibûweta Pêxember aleyhî selatû weselam û bi giştî jî li ser mesela nibûwetê em ê bêjin qise bikin. Di wextekî kin de kurt de em bêjin em karibin berê xwe bidin vê mijarê. Li derve li navê Şênahiya Hanê li nêzîkî goristana Mislimana li bajarê Uppsala Swêdê. Belê di beşer de min çima wan duayanên enbiya xwend ê pêxembera ê Eyûb aleyhîselam ê Yûnis aleyhîselam dema ku em ê bêjin Yûnis aleyhîselam di zikê masî de dema ku dixwîne dema ku Eyûb aleyhîselam bi nexweşiyan bi îmtihanên giran ve rû bi rû dibe em ê bêjin tê de ceribandinê wan duayên hanê dike ji ber ku em îroj di sefheyeke heyatê wisa de ne ku heqîqet ji aliyê manevî ve, ji aliyê şek û gumana ve, ji aliyê perîşanbûnê ve hem nexweşiyên me yên manevî jê wan gelekî gelekî bêtir in ku em ê bên devê xwe xistine qirika heyata me ya ebedî ku dixwazin bêhnê lê biçikînin, îmana me di gumanê xînin. Em di xeflet û em ê bêjin tarîbûna nefsê ya wisa de ne ku em ê bêjin belkî ji cirkî bi însaniyet hatiye sosreteke wiha, bobeletên wiha manevî yên kûr, giran û tarîtir nedîtibin. Em ê bêjin ji tariyên ku Yûnus aleyhîsselam ku tê de bû pirek girantir bin. Loma jî me got La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Ya Reb ê ku li nefsa xwe zilm kir ez im. Û ji te pêvtir tu Xweda tune ne, tu îlah tune ne, tu yî ê ku îlah, ê ku Xweda tu yî, tu tikî tenê yî di vê derbarê de. Lê ê ku li nefsa xwe jî zilm kir, em ê bêjin ez bûm, wezîfa xwe pêk neanî, ez bûm. Loma jî te em bi vê tarîtiya hanê îmtihan kirine. Belê ya Rabbî ê ku em li ser îstiqameta dînê ezîz, dînê xwe yê Îslamê em nesekinîn, em bûn ya Rabbî loma ku em ê bêjin em di nav vê tarîtiya bêexlaqiyê de, em ê bêjin şek û gumanê de, kufrên ku dora me pêç kirine, dora neslê me pêç kirine, zihnê me pêç kirine, heyatê me pêç kirine. Em di nava wan zilmetên madî û manevî de em mane. Em ê bêjin maneviyatê dema ku em ketin zilmetê dinya me jî bi xwe da pê wê û çû. Ema piştî vê yekê ez dixwazim îroj li ser ew kê bisekinim di beşer de di beşer de di însaniyetê de nubûwet tiştekî gelekî zarûrî ye em ê bêjin. Xwedê Teala dema ku heta qefleyên heywanan wek teyran em ê bêjin dixuliqîne çê dike Xwedê Teala ew bi xwe jî serberdayî nehiştine em ê bêjin dema ku ji havîngehê ber bi welatên seqem ve sar ve ji ciyê sar ber bi havîngehê ve em ê bêjin ew dikin ji beriyan ber bi serhedan ji serhedan ber bi beriyan ve koç dikin li wê derê jî em derin ku Xwedê Teala rêberek daye pêşiya wan li pêşiya wan difire bi wî awayî em ê bêjin rêya xwe dibînin war diguherînin bi hezaran kîlometran cî diguherînin bê ku em ê bêjin xerîteyek destê wan hebe nexşeyek destê wan hebe wiha keza. Em dîsa dibînin ku di nav di alema moza de, mozên hingiv de, mêşên hingiv de Xwedê Teala ev adeta hanê bi heman şeklê ew kiriye. Ew jî di wê derê de reîsekî wan heye. Xwedê Teala heyat li dora wê dizîvirînin. Serek serokekî wan heye. Di nav alema gêrikan de ha keza wiha. Yanî Xwedê Teala çi ew kiriye em ê bêjin Xwedê Teala îlahîm bi awayekî fitrî ew bê serûber, bê rêber bera nedane. Heta ew heywanên dîtir ku em ê bêjin hatine dinyê her yek ji wana bernama wan a heyatê a ku dê li heyata dinyê heyata xwe çawa xweşik û bi rêk û pêk em ê bêjin berdewam bikin û wezîfa xwe bi cih bînin tiştê ku ji heyata wan re lazim ku bi cih bînin Xwedê Teala di ew ke şiûra wan de bi cih kiriye wê de di wê de nivîsandiye em ê bêjin. Telîm û terbiyeyek ji yê derdora xwe ji yê. Pederê xwe û bav û walîda xwe nestendibe jî, Xwedê Teala bi awayekî fitrî wê talîma hanê kiriye, ew dizanin ku wezîfa wan li dinyê çi ye, wê bi çi şeklî jî pêk bîne. Lê ê însana, Xwedê Teala însan weka em ê bêjin di kapasîteyeke bê sînor de, kapasîteyeke gelek mezin de em ê bêjin karîbûna wî pir zêde ye, lê vikî vala ye jî em ê bêjin dema ku tê dinyê wek kaxizeke tiştek lê nehatibe nivîsandin, wek alemeke ku tu Tu tiştek tê de tune be divê em ê bêjin her kevirê xwe ew deyne, her em ê bêjin maneya wê ew ava bike. Nikare gotinekê bi xwe bêje, nikare navê dê û bavê xwe bêje, nikare tu tiştekî bêje. Pêdiviya xwe bixwaze, dengên fitrî dertên lê nikare kelîmeyê ji wî dernayê. Her tiştê xwe gotin bi gotin, kelîme bi kelîme, mane bi mane tişta dielime. Belê, îcarê ev însanê hanê ku wisa em ê bêjin wek kaxizeke vala em ê bêjin bernama wê digel fitretê wî de ê ku rast e pê xweş tê rast tê qebûl dike hebe jî lê em ê bêjin bi rêk û pêk û ew rêya ku yekser bê ku em ê bêjin di nîvê rê de ji rê derkeve wenda bibe wî bigihîne Rebbî ew bername hanê bi însan re tune ye. Loma jî Xwedê Teala însan dema ku şandiye dinyayê Însan serberdayî nehiştiye. Xwedê Teala li pê însan em ê bêjin ew însanên neqane yên ku fitretên wan selîm, yên ku em ê bêjin dikarin wî barên giranbûna nibûwetê pêxemberiyê rakin. Xwedê Teala ew însanê hanê ji nav beşerê tê, ji nav însaniyê tê, ew însanê herî pê ewl e, ew însanên ku şexsiyeta wan herî kêmtir ku em ê bêjin tesîr li wan bûye, tên li wan bûye, em ê bêjin xwe bi kufrê, xwe bi jirêderketiyê, xwe bi xapandinê, bi em ê bên bêşexsiyetiyê nehatiye ew kirin, em ê bên nehatiye naskirin tiştekî wan li dora wan tune ye, ji wî tiştê hanê ji wan qelsiyê însaniyetê ku em ê bêjin dûr in, Xwedê Teala wan însanên nimûne wek rêber di nav însana de neqandine, wan însanên ji aliyê eqlê xwe jî ve kamil in, ne însanê sefîhil eql in em bêjin, kêm eqil in, kêm heş in ku karibin xelkê di nîvê rê de bihêlin ji rê derxînin. Na, însanê bi eqlê xwe di kemalê de ne, însanê ku bi heyata xwe de musteqîm in, însanê ku em ê bêjin di heyata xwe jî dane xuyakirinê ku ji dervî em ê bêjin bi cîh anîna riza Xwedê Teala tu daw û dozeke wan a dîtir ku tune ye. Em ê û bi taybetî em bêjin di şexsiyeta nubûwetê ev e ji bo însan tiştekî zarûrî ye. Em bi awayekî giştî divê her qewmek, her ometek, her neslek û em ê bêjin her qernek, sedsalek hebe Em ê bêjin Xwedê Teala li gor pêdiviya wan hişyarkerên wan şandiye. De êdî em ê bên dema ku hatiye heta wextê Pêxember aleyhî selatû weselam êdî însan gihaştiye kemalata xwe, însan gihaştiye dereceyekê ku em ê bêjin ew pîvanên nubûwetê ku dê karibin heta heta ê ku bixwazin riya hîdayetê berdewam bikin. Xwe bi Rabbê xwe bigirin dê êdî em ê bêjin karibin jê îstîfade bikin bi wan wê rêk û pêkê hanê Qur'ana pîroz li ser zatê Muhammed aleyhîsselatu selam bi wasita Cebraîl aleyhîsselam li ser dilê Pêxember aleyhîsselatu selam ayet bi ayet di sefheya di em ê bêjin xîlalê 23 sala de navbera 23 sala de ew barê nubûwetê yê giran yê ku em ê bêjin fedakariyê dixwaze yê ku dibêje em ê bêjin ew şeyebetnî Hûd derî festexîm kema umîrt em ê bêjin ew çawa ku tu emir û ferman bûyî bi wî şeklê îstîqametê bîn hemû erma emrên ku hatine kirin wan bi cih bîne hemû ferman û nehyên ku hatine kirin ji wan xwe dûr bikişîne van hemû naverok û Quranê di heyata xwe de nîşan bide hemû helwest û kiryarên te divê li gorî Quranê bin em ê ne li gorî bin ji xwe ayet hatiye daxistin wî sererast kiriye em ê bêjin hatiye hîşarkirin derbarê vê yekê de. Bernama heyatê, heyata beşeriyetê di zatê Muhammed aleyhîsselatu wesselam de ji însan re, ji însaniyetê re hatiye daxistin. Ez dixwazim ji wê bêtir jî em bibin ew delîla Muhammed aleyhîsselatu wesselam. A rastî yanî delîla wî heyata wî bi xwe ye. Te dibêje roj bi xwe em ê bêjin ew ka wî ye em ê roj hem derdora te de nîşan danê ronkayiyeke ku tu heqîqeta tişt nas dikî hem jî xwe delîleke herî mezin e ji bo nîşandana şexsê xwe em bibin roj ew e tîrêjên wê roj îşareta wê ne em bibin ew hemû kemalatên ku ji beşeriyetê nane hemû exlaqê ku kemalatê de însan dibe eva însan ev e ew însanê ku em ê bêjin xwedî exlaqên hêja pê bawer li gotina xwe sekinandî şexsiyet wan heye Ew exlaqê Muhemmedê aleyhî selatu weselam ku ji beşeriyetê re bi terbiyekirina Xwedê Teala em ê bêjin ji însaniyetê re aniye ew e. Delîlê herî mezin em ê bin dîsa hatina zatê em ê sîreta Pêxember aleyhî selatu weselam heyata yê bi xwe ye, jîna yê bi xwe ye. Ji ber ku ew bi xwe Ew û Quranê divê mere her da bi hevdû re ew bike. Me bijin daha mijara. Pêxember aleyhî selatû weselam ji ber ku ew mubellixê wê Quranê hanê ye. Em ê bêjin di şexsê xwe de tiştekî wî tune. Însaneke beşer e. Lawê Ebdullah e yanî em ê bêjin Muhemmedê lawê Ebdullah e. Wek şexsekî Muhemmedê lawê Ebdullah aleyhî selatû weselam. Lê wekî maneviyata xwe ewa Muhemmedê Ekrem aleyhî selatû weselam Resûlê Kerîm e ku bi rîsalata Allahu Teala bi rîsalata Xwedê Teala bi barekî giran ji bo me hatiye. Ew barê giran ku ê însanê wek me ji rêzê nikarin ku ji bînî derkevin, di temamê heyata xwe ya mayî em ê bi piştî 40 saliya xwe ji bo em ê bêjin bi selametî gihandina cihê wê em ê bêjin ew barê hanê daniye ser piyê xwe bê ku wê deyne erdê di temamê jiyana xwe de ew barê nubuwetê hilgirtiye û ew amana ta îroj ku gihaştiye destê me. Em ê bêjin di ewkê de di xutbeya wedaê de jî li di huzûra ji 100,000ê bêtir însan de însan kirine şahid ku ka gelo min ev vê em ê bêjin emanetê ku Xwedê Teala li piyê min kiribû min bi cîh anî yan bi cîh neanî temamê însanê wê der dibêjin em şahid in ku te em ê bêjin rîsalata Xwedê Teala em ê bêjin ew nubuweta ku Xwedê Teala ser piyê te kiribû te ji me re ragihand em ê bêjin em ji wê şirk û kifr û rêwendaiya hanê xelas kirin em pê gihaştin Naskirina Rabbê xwe Quran te nav destê me de hişt, êdî tu herî jî ew barê hanê em amade ne ku li pê te berdewam bikin. Elhamdulillah 1400 sal çûye, ê ku bixwazin hêj wê hîdayeta hanî wek rojê ji rojê xurttir em ê bêjin ew ke berdewam e, tîrêjên wê misteîd in ku alemê bi nûra xwe tije bikin. Elhamdulillah. Ela kulli hal em ev Qur'ana hanê ku Xwedê Teala gotiye qet ku guman tê tune ku em ê bêjin ew kitêba Xwedê Teala ye ku ew hîdayet e ku digihîne Rebê Alemê li meydanê ye. Hemû heqîqetên hemû kemalatên ku ji Qur'anê de tên însan xwe pê serrast dikin delîlê nubuweta Muhammed aleyhî selatu weselam e û di şexsê Muhammed aleyhî selatu weselam jî delîlê temamê enbiyayê dîtir e. Nubuwetê ye, pêxemberiyê ye ku pêxemberî ji bo însan tiştekî rast e, dirist e, pêdiviya wê heye. Tiştekî zarûrî ye ji bo însaniyetê, hemû ew kemalat û em ê bêjin pêşî rêpêşîkirina însaniyetê yên di naverika Quranê de hemû em ê bêjin ew kê fazîletên Qurana pîroz in û hemû em ê bêjin ew xeterên ku Quran bal dikişîne jî em ê bêjin ser ku em ê bên nekevine dîsa jî ewa fazîleta Îslamê ye a nubuwetê ye a pêxember aleyhî selatu weselam e ku însaniyetê ji wan xeterên em ê bêjin mezin ku hilbijêre ji wê derê rizgar bike em ê bêjin heta tebeqeyên ku guh lê bidêrin em ê bêjin em ê bêjin bi faîz û bi sermayedariyê pê serêkirina însanên mezlûm ku xwîna wan bimêje bi temamê keda wan bidin em ê bêjin faîzê û tiştê wiha ku li însaniyetê heram kiriye em ê bêjin qedexe kiriye ketiye rêya sermayedaran ku xwe daye wek hayê per û baskê xwe li ber însanê mezlûm vekiriye ku wî muhafize bike, keda wî muhafize bike, em ê bêjin nehêle ku bi qirka sermayedaran de here. Eva îslamiyet e. Ew îslamiyet e ku dîsa bûye em ê bêjin ew bûye pireyekê xwe gihandiye di navbera tebeqeya feqîr û dewlemenda re maldar û kêmmalan em ê bêjin bûye pireyekê. Ewa vana temû em ê bêjin ku eger ku vê van mueseseyên hanê van Prensîbên hanê ku li alemê hukm bikin, heta em ê bêjin îro di eslê xwe de tebeqeya munaqeşeya di navbera dewlemend û em ê bêjin feqîran de yan di sermiyan û kedê de wê munaqeşeya hanê jî dê bête îzalekirin, dê bizîvire şeklê merhemetkirin û duakirinê. Jêr de dê dua ji bo wan însanê ku xwedî şefqet, xwedî merhemet û ku em ê bêjin ew dikin. Wî malê ku Xwedê Teala daye wan pê lê tên rehmê li feqîra li belengazan ew feqîrê ku jî ji jor de ji wan însanê dewlemend û xwedî rehm û xwedî kerem qenciyê dibîn ji wan re dua dikin qenciyê ew jî bixwazin ku li wan vedigerîn li gor taqeta xwe belê bi wî şeklê belê wekî dîtir Muhammed aleyhî selatu weselam em bêm dema ku derfet ketiye destê wî ew muşrikên Mekkê dema ku derfetên gelekî mezin anîne gotin eger tu dixwazî serên be bibî serok eger tu dixwazî bibî em ê bêjin zewaceke bi keçên herî rind bikî em wana ji ser bînin eger tu bixwazî bibî maldar em hemû serokên Qureyşê malê me gelek in em mal kom bikin em te ji xwe hemiya dewlemendtir bikin tu bib tu bixwazî bibî serok em te bikin qiralê xwe bikin melikê xwe serokê xwe Em ê bêjin mîrê xwe li serê xwe. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye ku em ê bin hûn rojê bidin destê min ê rastê û heyvê jî bidin destê min ê çepê, dê Muhammed aleyhî selatu weselam ji vê dawa xwe venegere yan dê di vê rêyê de vê rêyê derxîne ser yan wê di vê rêyê de helak bibe. Yanê tu tiştekî dinyewî derneketiye nikarîbûye Muhammedê Erebî aleyhî selatu weselam ji rêya wî ya pîroz ku bi meşandina Allahu Teala derketiye wê rêya hanê, bi gotina Îqre derketiye wê rêya hanê, nikarîbûye bibe astengek di navbera wî û Rebê Alemê de. Xwedê Teala me bike peyrevên wê rêya mibarek neslên yên ku li pê me tê jî wê zanebûna hanê bide wan înşallah Teala me bike nimûne tetbîqkirina Qur'ana pîroz ku bi destê bi destê Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re wek emanet hatiye ragihandin li pêçûna wê bikî nesîbê me wê hîdayeta hanê li pêçûna wê hîdayeta hanê pê emelkirina wê emaneta hanê tu bikî nesîbê me welhemdulîllahî rabbil alemîn lîllahî el fatiha.